Bawer dikim yanî pir zêde ew dê tiştê ku tu dixwazî wekî mesela ev îşê şerê navbeyra misilmana mezheba xwe bi xwe de di nav Ewropiya de jî pêk hatiye. Ew ya asoya kesê ku tenê vir dibînin fire dike. Dibîne ha li dinyayê her wiha ye. Gelo we viya ew kiribû yanî bala we kişandbû vê kitêbê jî wê mijara ku ew kesê. Wek kitêb min nedîtiye bala me kişandiye lê ev mijar li Ewropa niha mesele tê xeberda. Ez bi çavê Ewropiya li tişta Ewropî henekê xwe bi me dikin. Em dibêjin misilman hev dikujin ya kurd. Ew ji me xerabtir bû û hîn jî wisa ne. Yanî hîn niha Ewropa navê Yekîtiya Ewropa û sînor vebûne lê tu pir baş bî tu dinêrî her yek nasnameya wî cem wî heye û xwe xurt pê girtiye. Dikare te jî ji bo nasnameya xwe tune bike, dikare bike. Ema rê li ber me to pêr Hitler hebû. To pêr û ne ne zû ne ye. Yanî hîn ê ku qurbaniyên Hitler û ê ku beşdarî qetlîama bûbûn li Almanya dijîn. Û çûn li kê xistin li Fransîza xistin, li Belçîkiya xistin. Bila bila xwe pir paqij û mirov nebînin. Mirov naxwaz. Xwe bersa min hember Ewropiya name. Bêtir ku li wir dijîn min fehm kir bê çawa çawa dijîn. Yanî min got tarîxa wan ev e. Ne tarîxa wan tenê Rênesans û Hegel û Kant û Spinoza ye. Ew e jî. Belê qasî min cidî ez gelek cara ez çava têm Ewropa ez dibînim ez difikirim ji xwe re ez dibînim bi rastî ev demokrasiya wan jî zêdetir ne ku demokrasiyeke ji bo gerdûnê lê ji bo parastina xwe ez dibînim gelek cara lê ez vegerim ser Gustav pirsekê ji wî bikim mamosta erê ew dîrok û ji xwe niha ez dibînim Ewropa jî bi taybetî beşên kolonyalîzmê di zanîngeha de hene û gelek lêkolîn lêkolîn rexne jî li ser dibin. Li ser vê mijarê, mijareke aktuel e qasî ez zanim. Lê di romanê de Gustav diçê wir û kirinên tê divegerê û dibêje min ev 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 kir. Lê gelo bira ev çiqasî şêweyeke rasteqîn e ku yek tê û kirinên xwe ew qasî eşkere dike. Hinekî ew li min wek em bêjin wek klîşe hatiye rastî. Ji ber ku gelek fîlmên sînemayê hene li ser vê mijarê. Min gelek ji wan sahneyên wan fîlma di romanê de dît. Ev ji ber ku berî 30 salî 40 salî ew fîlm hatin kirin û îro ez di çaxê di romanê de ez dibînim ew hinekî nizanim wek kêmasiyekê ji min hat a rastî çima tê û her tiştî û Kiryarê xwe dibêje. Kirinê xwe wek qasî eşkere dibêje û ne û bi rastî min di vegotina Gustav de vegotineke edebî zêde nedît. Ew wek ez wek kêmasiyekê dibînim bi rastî nizanim. Yanî îtiraza te li ser çima dibêje lazim e nebêje. Li ser vegotina wê û li ser wê şîdeta ku ber bi çav mesela Konrad jî li ser vê mijarê gelekî dinivîsî. Lê di Gustav vegotina wî de min ew estetîka wêjeyê min zêde nedît. Zêde yek estetîkê gelekî tije şîdet û xwîn tê de heye. A temam rast e. Gustav dîndar e. Kiryarên di bin navê dîn de dibin kiryarên baş li wan tên nêrandin. Ez û te em ne baş dibînin. Mesela niha li Sûriya vîdeo hene serê xelkê jê dikin û vîdeoyê xwe dikişînin û ji raberî te dikin bê were binêrin min çawa serê vî mirovî jê kir. Vî kafirê han. Gustav jî eynî wisa ye. Gustav gelekî bi dîn ve girêdayî ye. Diçe dibê me ev kafirana, ji wan jî dibê kafir. Me ew kafirana me çawa digirtin, me çawa ew ji xwe nika derdixistin, me çawa ew danî ser dînê heq, ser rastiyê, di vir de ji xwe mijara rastiyê jî heye, xwe rast dibîne. Dema ku tu di wê çarçoveya tu xwe û fikr û bîr û baweriya xwe û îdeolojiya xwe rast bibînî, tu amade yî ê din bikujî, bi dilekî sar, bi rihetî. Kuştin çima çêdibe? Çima tasfiye çêdibe? Ne mumkin e mirovek mirovekî din bikuje. Qet ne mumkin e. Illa îdeolojiyeke pir xirab ku li pişt wê hebe. Gustav îdeolojiya wê xirab e. Îdeolojiya mucahidê ku hatiye xanê pir xirab e. Gavek teknîk yanî diyalog bi name hatiye nivîsandin. Em zanin name ji kesekî ji kesekê hatiye dike. Di wir de samimiyet heye yanî. Em dibêjin ji bo çendî ev wehşeta em ji Martîn ya jî dîtî. Ji bo çendî wek wehşet em dibînin, wek qetlîam dibînin, em rasterast dibînin yanî wek teknîk em wisa dibînin. Ez wisa min xwend yanî. Em dizanin mesela kontrat, kurs heye. Tê ew ne namê ev e bijek vegotin. Me got. cuda cuda ye. Yani ev teknîkan ser karakter dipirsin. Mesela wek name ser karakter tesireke cuda dike. Yan jî kesekî wek klasîk teknîk klasîk de tişkî diye. Yan jî wek surrealîst be tişkî diye ser karakter dike. Ew berê de xwe ew got yani êşa netewî ser karakterê romanên Kurdan rastî cuda ye wek Evdî gotî Jameson gotî yani netewa alegorîk e. Netewa welatên sêyemîn alegorîk e nizan. Çawan dibînin yani karakterên yani karakterên xwe em jî ya romanên Kurdan çawan dibînin yani karakter têr û tejî ne yan jî bi dengê xwe hene nînin. Hene em zanî mirin em kê Ramazan Aran jî behs dikir pir dengî heye ew dengê. Ev jî rastî yani teknîkekî ji bo karakterê baş bûye yani û çawan dibînin. Ez ji bo min wek pirdengî çêtir e ji stîlên din ê vegotinê. Pirdengî rehettir e, rehetiyê dide min yê ber ku mirov dikare zû bi zû xwe ji karakterekî xilas bike yan jî xwe ji wê monotoniya ku di romanê de derbas dibe zû dişkînî pirdengî. Di teknîka latîn de bêtir bîranînê ne ê ne name ye. Name dawî hatiye ji mamosteyê xwe yan wê ji wî kalê Hans re dinivîse. Bîranîn bê çima bîranîn? Bîranîn wek wek xwe derxistina hinav, hindir, çi di hindirê me re de bîr û bawerî bi eşkeretî wek îtirafat, Jean-Jacques Rousseau meseleyê îtirafê xwe derxistin, wek bîranîn derxistin, nivîsîn. Bîranîn bêtir wek neynik, ayneyê ye, tu didî ber hindirê xwe, ber mejiyê xwe.